Temaşevanên hêja em ê civîna pêncemîn a Îttihadul Ulemayê ku wê sibê bê lidarxistin em ê di derbarê vê de nirxandinan bikin û her wiha em ê di derbarê dijminantiya Fransayê û Macron li dijî Îslamê û her wiha îtîfaqên hinek welatên Erebî bi Siyonîstan re em ê bi mêvanê xwe yê Şêx Muhammed Zahîd El Xeznewî re em ê biaxivin nirxandinan bikin. Ez benê hûn bi xêr hatin. Xwedê ji we razî bê, Xwedê tewfîqa we bide înşeallah. Şêxê min baş in înşallah. Elhamdulillah Elhamdulillah Xwedê tewfîqa we bide îşê we rast bê înşeallah. Xwedê ji we razî bê. Tev de baş in selamet in înşeallah. Elhamdulillah spasiya we dike şêxê min. Şêxê min weka hûn jî zanin Îttihadul Ulema her sal li Îttihadê li navenda xwe ya Îttihadê civîn li dar dixe, civîna hevdîtina aliman li dar dixe. Wê sibê jî Pêncemîn civîna aliman li medresê bê lidarxistin. Gelo rola aliman di civakê de û li ummeta Îslamê çawa ye? Gelo hewceye alim di vê pêvajoyê de çi rolî di ummeta Îslamê de bileyze? Kerem kin. Belê heqîqeten her sal bo yanî em digihane hev weke îctîmaekî di nabêna ulemaa de çêdibû. Belê mutleqa ê temamê dewleta ku dihatin ji me re dibû weke eydekê, ji me re dibû weke kêfxweşiyekê, ji me re dibû weke şahiyekê. Yanî em bi wî dilê germ bi wan ulemaa re em nêzîk irtîbat me bi hev re dikir û tebadula araa û sixintî û meşakilê ê heyatê ê îctîmaî ê ku li ser misilman a, yanî bêje îsal dêmekî teqdîra îlahî ew qismet çênebû. Dîsa Xwedê ji Îttîhad li Ulema razî bê nehişt ku ev furseta hanakê em jê mehrûm bibin di rêya van tewasulê îctîmaî de dîsa elhemdulillah Em ê dîsa karibin wê mesajê, em ê dîsa karibin bi alîkariya wan melayê me, wan alimê me, em dîsa wan sixintiyê misilmana, wê rebta ku Xwedê Teala Ezze we Cel emrê me kiriye, We'tesimû biheblillahî cemî'en we la teferreqû, ev maddekî esasî ye di heyata me de. Û di destpêkê de ê ku karibin vê ayeta Xwedê, kelamê Xwedê tetbîq dikin, ev muhimma alima ye. Wextê ku heqîqeten alimê di me, seyîdayê di me, cemaetê me yê îslamî wextê ku hevdû bigirin, çawa ku Xwedê emir kiriye û xelasbûn tune ye illa di yekîtiyê de. Weleqed ketebna fi'z-zebûri min ba'diz-zikrî ennel-erde yerithuha ibadiyes-salihûn, Heqîqeten ev ayetekî eb'adê wê, meaniyê wê gelekî gelekî kûr in. Yanî em nikarin bibne em nikarin bibne hakimê dinyayê illa bi teawunê, illa bi yekîtiyê, illa bi edaleta di nav xwe de. Ev jî Yanî wextî ew alim digihane hev heqîqeten mesajek didan, weke em bêjin şuhnek yanî enerjîk didane gencê di me, musulmayê di me, musulmanê di me, heva alim li hev gihêştine hev, ji wan re ji bo teqwiyekî manewî. Bêje Xwedê Teala Ezze we Cel vê nexweşiya ha jî ji me re bixê şiyarbûn, mutleq ev jî mesajekî îlahî ye ku îro her yekî ji me di mala xwe de Em nikarin belkî en dostê xwe, en muhibbê xwe em nêzîkî wî bibin ji bo sebeba vê nexweşiyê. We delîlu ala zalike ku îro alimê di me yî li her çar teref li gelek dewleta eydeke me yî îctîmaa ulema hebû, îsal em şibih em karin em jê mehrûm bûn. Belê. Ez benî bi rastî ev civîna îtihadê ku wê sibê bê lidarxistin gelekî muhîm e. Lewra em zanin ku weka di rojevê de jî tê xuyakirin Macron Serokcumhurê Fransayê û Fransa li dijî Îslamê û Mislimanan û Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam zimandirêjiyê dike, heqaretan dike. Piştî Macron û Fransa yê hinek welatên Ewropî jî zimandirêjê Pêxemberê me û Nirxên Îslamê, muqedesatên Îslamê kirin. Gelo hewce ji bo ev tiştê hanê neyê kirin, em çi bikin? Gelo ev cesareta hanê ku Fransa girtiye ji çi distîne? Kerem kin. Hûn derbarê vê de çi difikirin? Kerem kin. Qul ebillahî we ayatihî we rasûlihî kuntum testehzîûna Yanî heqîqeten mes'ela îstihza'ê, haşa we kella, di derheqê Pêxemberê me de aleyhî selatu we selam ev tiştekî meriv nikarê efwa wê, meriv nikarê çavê xwe lê bigirê. Belê. Tabê di vir de Heqîqeten ev çend rojê borî gelek ulemaê me me guhdariya wa kirin, ulemaê bariz di alema îslamî de yanî dixwazin ku bidine nîşandan inu Pêxember aleyhî selatû weselam ehlê efwê û ehlê mexfîretê, şek ji vê re tune ye. Wextê tu behsa hilmê bikê gereke tu behsa pêxember bikê aleyhî selatû weselam. Tu behsa efwê bikê gereke heqîqeten tu behsa pêxember bikê. Meaniyê efwê, meaniyê merhemetê, meaniyê efwê temamê wê qaynaxa wê nakê pêxemberê me ye aleyhî selatû weselam. Lê eceba dixwazin henekî esiyadê xwe razî bikin bê wele gelek me'l esef got Pêxember gon ha li heyatê bane evê go di derheqê wî de ev îsaaha go kiriye wê çi bê wê wî efû bikê. Gelî Xwedê ji te razî bê. Wextê behsa efwê em zanin bê çawa ye ema di vir de meselek tecawiza hudûdê xwe hatiye kirin. Yanî gelek di vê meselê de Di tarîxa di wextê Pêxember de eleyhî selatû weselam li heyatê yekî yehûdî pîreka wînakê ne yehûdî misilman bû yekî kor bû e'ma bû di hedîsa Ibnî Ebbas de çawa tê rîwayetkirin got xeber ji Pêxember re dane dibê ew jî kor bûwe dibê rabûwe girtiye bi me'welê bîma me'nel hedîs û lê xistiye ew cariya xwe kuştiye Pêxember û eshabîye hatine hewarê, gotiye, Divê ez nas bikim evê qatil kî ye? Ewê e'ma rabûwe gotiye, Ya Resûlallah, ev nakê pîreka min e, cariya min e, min wî kuşt. Sebebê kuştinê jî goradibû di derheqê te de elfazê pîs digotin. Divê Pêxember gotiye, Ela eşhedû fe inne demeha hedrun. Yanî di vir de Yanî mesele ne meselekî em rabin xwe xweş bikin ji bo henek esyadê wayî haşa munafiq haşayê huzûra we û ew munafiqê ha jî esyadê xwe yî xerbê razî bikin em jî rabin ji wan re meselê sivik bikin haşa we kella. Meseleke dî ya Wextê pêxember derbasî daxilê Mekkehê bûwa di muxenniye hebûna Di derheqê pêxember de gelek elfazê pîs gotin. Pêxember gotiye men dexele dara Eba Sufyane fehuwe amin. Ê go bikevê mala xwe de amin e. Ê go di mala Ebî Sufyan de amin e. Ê go herê heremê amin e. Ew her du muxenniyê ha ji ber hîwayeta wan temamê karê wan haşa we keda li ser Sixêf û xeberê ne baş dide heqê pêxember de. Di vir de efû tune ye. Delîla Quranê, delîla hedîsê û ya di dua yanî pêxember eleyhî selatû weselam îro ne di nav me de ye. Belkî carna di heqê xwe de dibihûrî ema eshabê kîram ti carî di heqê wî de nedibihûrîn. Yanî destûra Yanî destûra vê yekê nedida ku heqaret li pêxemberê me, li nirxên Îslamê, li muqedesatên Îslamê bê kirin. Mutleqa qisseta Ka'b ibn Eşref, Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye, Men lehu? Muhammed ibn Mesleme rabiye gotiye, Ya Resûlullah ana lehu. Em izna min dê ku ez wî bikujim? Got min izna te da. Çima? Pêxember gotiye, gotiye, Feqed âzânî, feqed âza Allahe we âza Resûlallah. Yanî gelek örnek di heyata pêxember de ji me re hene ew ê go di derheqê pêxember de elfazê ha wextê efwê, wextê keremê ew baş e. Hûn tev jî melûmê we ye wextê pêxember aleyhî selatû weselam ji Mekkehê ji bin wê zulmê, ji bin wê te'bê qesda Taifê kiriye. Ji ber Heqîqeten wî çaxî mewqifekî gelekî zehmet bû ji Pêxember re eleyhî selatû weselam. Wî çaxî nema karîbû vegerê Mekkehê jî li gor usûla eşairê wî wextî wî demê nehiştin ku Pêxember jî yanî mal mal derve nema karîbû vegerê jî. Ez benî zemanê me gelek kurt e heqê xwe helal bikin. Derbarê vê de hûn dixwazin bi tevahî çend hevokên kurt hûn bi kar bînin ez lêborînê dixwazim ji bo we. Lewra zemanê me jî gelek hindik maye. Lewra belê. Kerem kin dewam bikin. Ez benî min got zemanê me gelek hindik maye, zêde nemaye. Hûn dikarin bi çend hevokên kurt vê meselê bibêjin kerem kin. Yanî ya ku ez dixwazim ve bêjim, ez gotina henakê diwecihênim ji hukamê misilmana re. Çawa ku Xwedê Teala Ezze we Cel ji me re emir kiriye, La tettexizul yehude wen nesara ewliyaa, ba'duhum ewliyaa ba'dun we men yetewellahum minhum we men yetewellahum minkum fe innehu minhum. Yek gotinê Quran ji me re Mesele safî kiriye. Hukamê Ereba îro qewet destê wa de ye. Niha mesela giran ji xwe di vir de ye. Ew hukamê Ereba, ew qadatê duwelê îslamî ew îro muhimma wa ye. Belê ulema gelek di aliyê xwe ve di li qarşê vê meseleyê sekinin, welakin muhimma gelek ya mezin ji ber men raa minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi Yek yanî texyîra munkerî ne di destê me de ye, di destê hukamê ulemayê Îslamê de ye, ew karibin vê te'deha, vê munkerî henakê bisekinênin, Xwedê Teala Ezze we Cel tewfîqa we jî bidê, dîn û dinya we jî çêkê, emanetê Xwedê bin. Bi emanetê Xwedê bin Şêx Muhammed Zahîd El Xeznewî em sipasiya we dikin ji ber ev nirxandinên we yê muhîm di derbarê rojevê de lewra rojevek gelek girîng e. Pêxember li pêxemberê me aleyhîsselatu weselam heqaret hatiye kirin. Di vê mijarê de Xwedayê Teala ji we razî be.